Piştî ku Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrînê ofîsa xwe vekir, gelek proje dane pêşiya xwe pêk anîn, hinek jî di rê de ne, di dema pêş de ew proje wê pêk were. Îro dezgehê li bajarê Cindirêsê yê Efrînê projeya qurbanî ji bo şehîdên Cindirêsê bi rê ve bir. 200 beran û kavir şerjê kirin û li ser malbatên şehîdên erdhejê yên Cindirêsê û xelkê hejar belav kirin. Berpirsê alîkariyan li Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî Rewac Hacî ji Efrînê ji Rûdawê re got, wan goşt dane zêdetirî 2000 malbatên Cindirêsê, her malbatekê du kîlo goşt bi dest wan ketiye. Rewac Hacî got, wê projeyên wan li herêma Efrînê ji bo xizmetkirinên zêdetir berdewam bin. Eyda Qurbanê pîroz dikin li miletê xwe li her cihekê heye. Ev ro em li bajarê Efrînê ne bo amadekirina qurbaniyê bo şehîdên Cindirêsê. 200 kavir me hazir kiriye ev ro belav dikin li ser 2000 aîlan. Ev proje zimnî projeyên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ye û em berdewam dibin li van çalakiyan heta li destê me hat. Her du grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê Feyleq Şam û Ehrar Şerqiyê baca zorane yanî bi zorê derîbê li ser xelkê Efrînê ferz dikin bi taybetî ên ku bazirganiyê dikin li nahiya Raco dimînin. Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê dibêje grûpa Feyleq Şam bi qasî 100 dolar li ser her welatiyekî gundê meydana ferz kiriye. Sepandina bacê li ser welatî û bazirganên Kurd li herêma Efrînê bûye diyardeyeke berbiçav. Her du grûpên çekdar yên Feyleq Şam û Ehrar Şerqiye baca zorane li ser welatî û bazirganên Kurd li nahiyeya Raco ya Efrînê disepînin. Her li wî bajarokî çekdar bacê bi nêzîkî 1000 dolarî li ser bazirganên Kurd disepînin, ew jî bi buhaneya firehkirina zindana wî bajarokî. Sal in bace û girtin û lêdan li Efrînê zêde dibe û kêm nabe. Dîbul Eshed Girdekî Feyleqê Şamê 100 dolar li baxçeciyên û cûtarên Kurd xist muqabil karîbin çiloyê reza û genim û nîskê xwe û zêdên xwe bifiroşin. Û du dolar jî li her mistewtinkî Ereb xist ji ber ên pezê xwe hene ji ber ku kanîbin pezê li her dewarkî xist kanîbin li nav erdê Kurda biçêrînin. Û rexê din li navçeya Şiyê Ebû Emşê Berî vê çend roja dar bi dar li gundê Senarê wan qelê hejmartin ji ber ku çar dolara li mîsima pêşeroj da li xelkê xê li kurdên wir xê. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihandiye ku grûpa Feyleq Şam jî bac bi buhayê 100 dolarî li ser her welatiyekî gundên meydana disepîne. Da rê bide wan ku pelên mêwan ji zeviyên xwe biçînin. Roj bi roj dizîn û lêdan li nav serê Kurda tê kirin. Duho jî li Tadel xortekî Kurd li Cindirêsê dîsa Ceyşê Şerqî li serî Kurd navê wê Hemûdê Henîf ji gundê Delal bi kêrê lê xistin. Yanî roj bi roj Binpêkirin zêde dibe û çareserî netê dîtin. Ji bîstê çileya 2018 ve ango bi dirêjahiya bêtirî pênc sal û nîvê. Heta niha grûpên çekdar li herêma Efrînê di binpêkariyên xwe de li dijî welatiyên Kurd berdewam in û ti rêgirî ji tu aliyekî ji wan re nehatiye kirin.